Ev tu ku yî? Podcasta Studyoyê ne Eydo Îbrahîm Nîçûk. Xweş bî. Çend podcastên bedew em ê çêkin. Arayî tu ser çawa ratî birê min. Xadê çavê te xay ke Emer can. Ez gelek kêfxweş bûm. Nava hunerê te min çi hez kir wekî tu te hin te dest pê tu orgvanê de dest pê tu orgvan bûyî tu orgvan anha orgvanî jî. Ez orgvan im. Belê lê te stranbêjtî jî hilbijart û ez te re bêjim stranê te gelek têne gudarkirinê û taybetî piraniya wan di nava Miletê me yê Ermenistanê wisa ji nava Ermeniya de. Miletê Ermenî jî di nava huneriya xwe de di aliyê pop style jî gelekî pêşketiye çi rast rast û wekî di nava wan de bê qebûlkirinê ew jî zehmetekî mezin e. Û mamostê mezin di nava Ermeniya de hene û te qebûl kirine. Yek jî ji wan bi nav û deng, rastî jî gelekî bi nav û deng e û vira Fransî jî gelek gudar dikin. Ez te re bêjim duyeta wî û Super Sako tevî Mêtr Gîm çi çêbû. Û gelek baş gudar dikin. Hayko Spîtaksî, eger camêrî me bivîne jî em lê silav dikin. Ez zana wê bivîne jî ji ber ku. Erê, em lê silav dikin. Tu mêvanê me wê 100% bivîne. Û camêrên wek Hayko Spîtaksî gelek hene. Vilê, Vilê, Tatûl jî, Tatûl jî. ez di nava hunerê Ermeniya dibêjim. Nana. Saet xweş. Nana. Em silavê xwe jî Nana re dişînin. Erê, em Barê rastî bilêv, Nan hinekî can. bona mesela strana Nanayê me re bêje ew te tev Nanayê çêkir. Ew stran ji ku hat? Manî wî stranê dixwazê bizanbî. Erê. Tesewura gazî min kiriye. Erê. Ewqas xêr wê stranê dîtiye çima Erê. qe tiştek nayê nagihîje min. Emer can ew strana te re rast bêjim çend sal berê min guhdar kir. Ew stran gele min re xweş hat. Em bê gele cimet hene nizanin gele cimet heye zanin. Ew stran strana Desta birakê min î xas Emer Zaxarov e, gelê cemata me. Îja nişkê va kete fikira min zanî, min hama youtubê de stran em bêjin min 20, min ji youtubê ça divê Erê. skaçayt kir. Erê. Erê. Min deng mengê te dewra temiz kir. Erê. Issa ça divê Ew stran gelek hete ruhê min. Min û parçekî biçûk min dengê xwe ser çêkir ça divêjin mîksekî biçûk dayî da. Hema vê şevê min te re têlê xist. Min te re têlê xist erê. Min got Emer can ew stran gelek hatiye ketiye dilê min ez dixwazim ew strana çêkim. Û gelekî rengekî baş çêbû te ruhekî nû da wê kilamê zanî. Erê. Çimkî rast e ew stran min nivîsiye û min tev Cangîrê bira got, Xwedê me bê Cangîr neke, em silavê xwe Cangîr re jî dişînin. Camêrî wî demî min nû riya hunerê dest pê kir, ew camêr jî min re bû alîkar, em bilêtekî baş çêkir. Te ruhekî nû da wê kilamê û ez bawer im kilam hene rast car carna kilam hene ku kem navin. Yanî dem derbas dibe lê ew kilama dîsa em ê jin ewa xwe ruhê xwe didin wê wê demê re diçin. Ev jî yek ji wan kilama ye û ez gelek kêfxweş im wekî hunermendekî wek te û wek Nana rastî jî di nav Ermenistanê de superstarekî mezin e û gelek navdar e jî û ez kêfxweş im. Ez jî gelek kêfxweş bûm bi îzna te, bi alîkariya te me ew strana çêkir. Mesa jî şayîkî bû, dawetekî me derbas kir. Nana jî wira hazir bû. Erê. Daweta kurê apê min î Semend. Rast e. Ez silavê xwe jî malbata wî re dişînim. Serçava ser sar em jî lawika re silavê xwe dişînin. Em baş hevdu nas dikin jî. Erê îja min stran nîşanî Nana kir. Nana hema carekî ve. Erê. Çafele dibêjin. Arocan êsa. Erê Arocan ew e. Erê. Erê rast e. Sa jî me bi alîkariya Mirîd Arkaytî. Erê DJ Mirîd rast e. DJ Mirîd em silavê xwe jê re dişînin. Camêrê me re bû alîkar wek birakî wek hevalekî. Rast e. Ew stran me ça divê me çêkir. Erê. Û nava Êzdîxanê de 700 hezar. Gelek. Erê 700 hezar nekê me bona Êzdîxanê. Erê. Û ji te re bêjim te tu jî yek ji wan hunermendê Êzdî ye ku te miletekî cuda bi zimanê me de xwendinê zanî. Ji anha Ermenistanê ji min re vîdeo dişîne her dem. Di nava ereba de ew kilam her dem vê dixin û gudar dikin. Erê. Yanî ermenî gudar dikin û ziman ziman ne zimanê ermenî ye lê gudar dikin ji kêfa wan pê re tê. Hin nana te de dibêje xweş e û hin jî dengê te gelekî baş ser wê stranê hatiye rûniştandinê. Gele razî me Emer can. Dîsa proyektê me hene. Gele proyektê herî mezin hene. Tev dengbêjê te ça got nav û deng. Ez zanim tevkî lê ez nabêjim. Bira surprîz. Erê bira surprîz ve. Du hevduhêtê min hene. Erê. Ermenistanê de wê bêne hazirkirinê pê klîpê. Erê. Ez baharim sê çar mehe de wê her tişt hazir be. Ma heştan hana ha. Erê sê çar meha de wê hazir bibe. Me yê zû xilas kira. Lê em yekî ça divê em her roj ser riyan e. Rast e, rast e. Dawatan e, wadê me sa têrê nake. Rast e. Tu ça sa pê re digînî wekî tu her di riya bi hev re dimeşînî. Em bijin te tiştek acizî bona te tune? Emer can, ez ê gilîkê sa bêjim. Kerem ke birê min. Ewa dayîna Xwedê ye. Ez hetanî niga ça organ xwe divînim, ez orga xwe gele hez dikim. Gele gele hez dikim. Stran bêjî jî ez hez dikim. Eke ez bêjim ez hez nakim ça divê erê rast nîbe. Eke te hez nekira wê ew qasî populer nîbîya kilamê te. Erê îja hetanî ez bûme stranbêj min stranekî min yekemîn strana yara min. Îja ew stran jî nava Êzdîxanê de mîlyon guhdarivan top kir ça dibêjin. Erê. Îja pey wî stranê re dîsa stranekî, pey wî stranê dîsa tu sê, çar û pênc û şeş, heft, heşt û sa min dîtekî miletê min ça stranbêj qîmet dide min. Stranê min hez dikin. Stranbêj hene bes e xeberê ser stranekî gele perê xwe em bêjin xerc dikin. Rast e. Erê. Arancê biha. Erê arancê biha jî dikin. Dê ça divê em divînî yekî ça avîtne esa jî Dimîne rast e. Erê dimîne. Aqas ne qebûl Erê kirine ne rast e. pêş de diçe ne paş de diçe. Lê şikir mala Xwedê îro miletê min ça stranbêjî min re qedr daye, hirmet daye. Ez jî weka zanabûna xwe ça dibêjin çi ez em bêjin çi destê min daye Ez pêşkêşî miletê xwe dikim. Ew giliyê te tu ça te min re te pirs dam te got Arûcan orgvan û dengbêj ne gelek em bêjin ew tiştane filekî ez bêjim bi bibexşîne erê tiştekî hêşt nîne tiştekî rehet nîne rast erê tiştekî rehet nîne lê wekî tu Riya sazbendiyê, riya huneriyê digirî, tu gere riya xwe derneyî. Erê. Gere tu rast herî. Zehmetî hebe, tune be, bikevî, rabî gekî. Ez te re serxwe hildim, min strana yekemînekî min çêkir, strana yekemîn min çêkir. Gele min qebûl nedikirin. Gele me qebûl nedikirin û hemîka dile dêşe. Dilê min gele êşiya ez te re bêjime te tu bizanibî Emer lê ez riya xwe tu car derneketim. Ez îro ku sekinî me ku sekinî me. Pê qewata Xwedê, destûrê Xwedê weke ser wî riya xwe derneketim ez riya xwe heta niga jî diçim ez. Îja Gele gele bende hebûne, ermenî hebûne, dengbêjê ermenî hebûne. Ez tevan çûme daweta, tev min dawet derbas kirine. Îja ew ermenî jî min re digotin, digot Aro can em te cara pêşê divînin, cara ewlê em te divînin. Tu ham orgê de ham jî stranbêjê de qisûr ser te tune. Lê gele hevalê min ku min digot hevalê min bûn, gele pey min tiştê xirab xeber didan. Ew hevalên ku wekî 24 saet kêlaka min bûn, min aliyê hunerî de min gele gele min alîkar daye wana, gele gele. Yan jî dixwazî hevaltiyê de jî, prîvat jî min gele alîkar daye wana. Lê tiştek ji te re bêjim Emer can, ez gele mala Xwedê razî me wekî ez Xwedê çavên min vekir, ez ew rêya wan ez ew rê derbas bûm. Wekî ez derbas nebûma, min ê heta îro jî ew bendana dîsa wê kêleka min biyana. Merî gere xwe re tenê rêya xwe bigire, here. Kîjan tevî te biratîkî temiz dikin, şîrhelaltî, hevaltîkî baş dikin, ça dibêjin, ser çava ser sera. Lê kê jî ew rêya te qebûl nake, dîsa birê te ye, dîsa hevalê te ye, dîsa hogirê te ye. Lê hebûne camêr wekî ber te sekine gotine bike em kêleka te ne tenê pêş de here. Strana yekemînekî derket ew timî jî min re gotiye û ser wê rêyê dernekeve. Yek ji wan hevalê yek tu bûy. Yekî jî Hamîk. Hamîk Tamoyan. Silavê me jê re. Em silavê xwe jê re dişînin. Silavê herî germ malbata wî re, malbata Tamoyan re em dişînin. Xidirê Hacoyan re. Xidirê xwe re jî em dişînin silav. Yek tu bûyî ji wan a. Yanî kêm bû. Erê. Yek jî Hamîkê me bûye. Min hêja min nava gilê xwe de min wekland. Gele hevalê min hebûne. Min alîkarî daye gişka re. Aliyê hunerî de, aliyê prîvat de, aliyê hevaltiyê de ça dibêjin gele sawan bûme. Min ça got ber min nedigotine min. Pij min ve xeber didan. Îja ew tişt îja ew tiştanekî pij min ve xeber didan min hê qewat distand. Tu xwe xwe zanî, tu xwe xwe çend sal e hunermend î, ez xwe xwe dengê te gelek hez dikim Emer can. Bê qedrê te ne. Tu xwe xwe zanî wekî pirsa stranbêj ne isa rehet e. Rast. Aranjîrovke ye, tekst in, muzîke ne. Ew wira ça divê te re serîkî rehet e lazim e. Rast. Lê ew tiştanekî min dibîst pij min ve xeber didan min hê qewat distand. Îja zanî ew dengbêjana xeber didin ne kîjan wekî min wan aniye ser wê riya wana ew dirban wan re nîşan kiriye. Ez silavê xwe wana re dişînim. Ez tiştî herî baş wana re dixwazim. Ez çi sava xwe sava koma xwe dixwazim dihe derbî zêdetir ez ji wan re dixwazim. Lê merî wekî tev yekê hevaltêkî temiz dike, biratekî temiz dike, merî gere berhev bisene, berhev xeber de. Tu qe derdikevî ser sahnê te wana pey? Bar bike na Emer. Tu naxwazî yan çê nabesa? Ne em bêjin tiştê nexwestine. Zanî îro şayî ez diqeme îro herim şayîkî bese xeberê, tu ji min re dir zanî. Miletê me bese xeberê aqo gazî dengbêja dikin, sazbenda dikin. Berê em sîntezîst orgvan diçûn û dengbêjekê em diçûn bese xeberê. Lê nika dî şayê me, dengbêjê me, stranbêjê me gelek bûne. Erê. Ez nikarim bêjim na ez ê neçim yan ez diçim ya na. Ku jî merî se hev divîne divê silav silava Xwedê ye. Lê wekî weka berê gilikî me yê mezin e divê ya berê çû sivderê. Reme miriyê te be. Lê gilikî me êzde jî heye divê tê çi tê çi biçînî tê wê jî hilînî. Yanî jiyan bûmîrang e zanî tu çi kesekî re bixwazî ew tişta vedigere ser te. Bona wê jî ew tiştê gelekî rind e. Ew tişta dînê me de jî heye. Mergî xirabî kesekî re nexwazî dixwazî bira xêr nexwazê te be dixwazî heval be hogir be. Tu başiyê bixwazî başî bê pêşiya te ew tiştek gelekî baş e. Em ji rêya hunerê hinekî derkevim her rêya malbatê. Çimkî ez gelek car bûme mêvanê te Arocan. Te ji dê bavê xwe, taybetî ji bavê xwe, tu çi hîn bûyî? Min ji bavê xwe sebir hîn bûme. Sebir sikana mêr e. Weke ez şaya de min derbas dikir ez dihatime malê, bavê min didîtekî morala min necê daye. Ji timê bavê min min re digo, heta îro jî min re divê. Divê law sebir. Sebira te gere heve. Û aliyê hunerê jî bavê min gere alîkarî daye min. Xwe xwe dayika min nexwest pîrek ez bûme sazbend. Me te nedixwest? Na, dayika min nedixwest. Dayika min digot rêya mekteviyê. Erê here hîn ve. Erê here hîn ve. Lê her tişt îro mana wî tiştî ez em bêjin miletê min min nas dike, miletê şilet min nas dike. Aliyê orgê de, aliyê stranbêjê de Mana sazbendiya min bavê min bûye. Ez heft salê xwe de, şeş heft salê xwe de bavê min dibira tevxa şaya, min dibira daweta. Bavê min jî em eva dî 27 sal e em li Ewropayê jiyan dikin. Bavê min jî berê diçû daweta tevî dengbêjê me yê hêja, tevî memoste Mayîs Karoyan. Erê. Tevî Silo Karoyan. Silavê me. Silavê me. Apê Silo Mayîsê camê re heye. Heye. Erê. Îja hevalekî min Tewan sîntez lê dixist, org lê dixist. Navî Têmûr e. Têmûr jî kurê apê Rostem e. Em silavê xwe jê re dişînin. Disa ji apê Rostem re Xwedê saetê bide. Carekî tevê Bilgê dawetê bû me gelekî şayekî xweş derbas kir. Em silavê xwe jê re dişînin. Silavê xwe jî herî germ Têmûrê bira re em dişînin. Zemanê baş tevê derbas kir. Erê. Têmûr Têmûr jî orgvan bû. Orgvan bû min gele org hez kir. Emer, gele me hez kir. Cara pêşê tê bîra me ez çûme tewan daweta. Erê. Hatime mal. Tu çend salî bûyî çaxî? Ez wî çaxî çend salî bûm Emer? Dehe salî. Ne dehe salî. Têmûr ji te mestir e. Têmûr ji min çend sal Têmûr xwe xwe 15 salê xwe de dî Erê. nava sazbendiyê de bû dehwata de bû. Îja ez hatime malê de tu xwe xwe tu rind zanî em kesek jî nikare payê xwe bide bêje hatiye Ewropayê rêya çetinî neytiye. Ca me êzdî Sovyeta berê nava Ewropayê de ketiye. Erê. Hatên Ewropayê de yanê. Erê îja dê bavê min gelek çetinayî dîtine. Gelek gelek çetinayî dîtine Emer can. Îja ez zar bûm. Ez ji dawetê me xilas kirin em hatine malê. Erê berê jî kork pêya heysi teze derketibû. Erê erê tê bîra min. Nava êzdiya da Ewropayê dibêjim cem keskî tune bû. Erê îja min got baba ez eva dixwazim eva dixwazim eva dixwazim. Erê 4-5 roj derbas bû ji mektebê hatime malê. Min derî vekir min dît karopkekî bejna min de mezin erê. Ez nikarim nû gev şabûna te re bêjim. Em bêjin zanî şabûnekî herî mezin bû sava min. Ez jî zar bûm. Karopke dît bejna min de. Baba eva çi ye? Erê. Got veke. Min vekir çi? Heyrana bavê xwe bim ez. Bavê te sava te çi ye? Bavê min sava min çi ye? Bavê min sava min her tişt e. Her tişt e Emer can. Birê min e, hevalê min e. Tu kurê tayê tenê mala. Ez kurê tayê tenê me. Erê. Bavê min ji boy min her tişt e. Dîsa dibêjim ez gele gele bavê xwe razî me sava her tiştî. Te qewgilî jê re gotiye dema lê divînî yan na? Erê ça. Na merî hene şerm dikin. Ez zanî tev bavê xwe ça me, ez tev bavê xwe em çi heval in hev re Emer. Dawet hebûne wekî bavê min re tenê têlêxistine ne divê her gulekî bînekî tê. Rast e, rast e. Bav dawet hebûne heta îro jî zane dawet hebûnekî tenê bavê min re têlêxistine gotine êdo can filan rojê şaya erê lawê me em dixwazin tu erê kerem bike tu bê ça sazbend bavê min neçûye. Îja min pirs daye bavê xwe min got baba can Milet te dixwaze em bêjin. Erê, te hez dike, erê te hez dike, erê. Vê ez nikarim law, hekî tu kêleka min nînî ez nikarim. Te xwe pirs nekiriye çima? Te re rast bêjim te min pirs kiriye çend derba lê bersayê min re nedaye. Lê te aqasî sava apê wê do got te xwe bîra me tê nekiriye. Dayika xwe jî silav dikim. Dayî can silavê herî mezin ji te re, ji dayika xwe re jî razî me. Alîkariya me tê qe hebûye nava huneriyê de de? Erê. Erê ça tune bûye. Heta îro jî ez çi stranê xwe çêdikim, çi stranê xwe çêdikim. Ya pêşî dayika xwe re dişînim. Kontrol. Erê. Dayê. Tê bîra te ew kilama min nivîsî, min min gelekî qeydê popstar nivîsî te me te re nîşan kir me te got me te got nave. Got me erê. Erê ça heta niga jî heta îro jî sane ez her stranê xwe çêdikim klîpê xwe jî çêdikim bê dayika xwe çênakim. Yanî esa gerek dayika te bivîne. Eseyê gere ça dive pê ça te xilas bûnê Erê. Ev bive erê. Gere dayika min got erê erê got na na Wekî cî heve bes xeber nava klîpa te de te xwe te gelekî xweş tê lê diya te bes xwe te re bêje law nava ev tişta Bûye ew tişta. Bûye. Klîpa bawer neke. Erê. Wira du sê cî hebûnekî min re xweş hatiye. Erê. Lê min dayika xwe re nîşan kiriye dayê dîtiye gotiye na law. Û te ew cî nehiştiye. Û min ew cî nehiştiye. Yanî gotinê dayika te cem te cihekî. Erê. Erê Emer. Çimkî dê bav gele tiştekî herî mezin in. Ez jî xwe xwe tayê tenê me. Dayika min, bavê min, sava min her tişt in birê min. Ew mana kîjan jî ez dîsa dibêjim bûme stranbêj, orgvan. Em xwe xwe diçin, meha ve nayne malê xwe. Heftiya ve nayne malê xwe rojê me ça divê hewa de derbas dibe. Ez ew her tiştî min kiriye û dîsa dikim ji bo hemî ku em bêjin zarê meriya tişte navêjim. Lê ew tiştan ez dikim ji bo dê bavê xwe wekî dê bavê min ew zelûlî nevînin çavadê xwe de dîtine. Û ew tiştana gi dikevne bîra min dê bavê min çi zelûlî dîtine Emer can. Merî dive dê bav, dê bavê xwe fehm dike, zarê me mezin dive, merî dubare dê bavê xwe fehm dike, zanî? Îja Semer can ez xwe xwe bi alîkariya bavê xwe, bavê min jî zanî zirnê lê dixe. Erê rast. Erê bavê min jî xwe xwe jî hîn hebûye li Ermenistanê de. Gele mecal tune bûne berê Ermenistanê de. Nava malbata we de tenê apê ê du saz bende yekê ji tu yî. Erê erê tenê bavê min pey bavê xwe re ez têm. Erê. Erê îja. Pey te re ji kurê te ê du ye. Xulamê te ye. Ê du gelekî ji muzîka hez dike rast. Zarek gelekî xweşîn e min rast te pê bike. Xulamê te ye îja. Esa bavê min te min rûdnişt her êvar du saet dibû sê saet dibû çar saet dibû timê badê xwe tevî min derbas dikir. Min gele tev Têmûrê birakê xwe me me pê têlê me berê xever dida tişt. Têmûr wî çaxê Gêrmanyayê bû da? Erê, erê Gêrmanyayê bû. Îja berê jî em cihal bûn sa gele mecal tune bû me hesa hev bidîta pê têla bû, pê Skype bû. Erê. Îja me hesa xever da. Êdî ça divê bi alîkara xwe bavê xwe, bi alîkara Têmûrê birayê birê xwe em wisa derketine ser riya Huneriyê. Huneriyê, erê. Lê hetanî Hetanî hunerê xwe ji dest pê kim, merî gere rast bêje. Ez silavê xwe sa ji dişinim apê Gêrman, Gêrman Hacoyan. Silavê xwe herî erê silavê xwe herî mezin re erê jê re dişînim. Êmekê apê Gêrman jî ser min hebûne, wade ez cihal bûme sazbendiyê de. Merî gere Rastiyê gere merî. Rast. Xeber de rastiyê gere bêjekê Xwedê jorê we qebûl ke. Ez tu car emrê xwe de ez bîr nakim ez ji ku hatime, min ça ew rêya derbas kiriye, çi rê derbas bûme û emer bihar bike min gele êş ser xwe dîtine birê min. Min gele êş ser xwe dîtine. Ji hevalên xirab hez dikin kevira bavêjin pey meriya. Tiştê ne baş, ku wekî ne rast in. Timê min ew tiştana dibîst, te heval in, em sazbend in, me re têlê dixin, têla de divêjin. Îja zanî çi çetin e Emer can? Ew tişta çetin e wekî ji meriyê me re em bêjin meriyê te ne, hevalê te ne, ne hevalê te jî meriyê te ne. Ez diçûma dawatê miletê Êzidî, tu zanî eşîra me, bes e xeberê şikir Xwedê bira eşîra me gişka miletê me Êzidî xwe ke. Her eşîr min hez dikirin. Her eşîr. Ez nika naxwazim nav nav bidim wê paşê komê te. Hin gelek in, hin wade ne hin jî erê erê nav ne gelek. Gijî min hez dikirin. Lê îmênî hevalê me, meriyê me timê me min krîtîka dikirin. Krîtîka çi me ji krîtîka heye wekî cî de ye aro. Krîtîka heye bes qemet de. Hemer erê ewa ew krîtîka rast cî de ye da. Na ewa tevta qayl im lê navê ne baş pey meyra bixin kevirê kevir piştê ve bavêjne te ez ewa qebûl nakim çi krîtîka birê min. Te çi hêja go Krîtîka, ez xwe xwe krîtîkê qebûl dikim. Ez jî, ez gelekî hez dikim krîtîka dikim. Te berê 18 19 salî bûm, berê min qebûl nedikir te rast bêjim. Lê ez nika qebûl dikim. Her krîtîke, dixwazî êzdî ve, dixwazî ermenî ve, dixwazî alman ve, dixwazî rûs ve, çi miletî dixwaze bive. Ez krîtîka qebûl dikim. Lê hene krîtîkê Yani ne cida. Ne cida birê min. Hannoverê bûn, bajarê Hannoverê bûn. Îja wira weke 900 merî hatibûn. 800 ya heta 900. Wira jî mêvanekî herî mezin dîsa wira hebû, xwişka me Diana Kalaşova, ew jî wira bû, şahî bû. Ev camêrana xwe re rabûn hetanî Pênca, şeşa, hefta xwe re striyan, govendê xwe gotin, mêraniya xwe gotin, stranê keleşo. Erê êdî ça divê xwayê şayê taw nekir hat. Erê guharayîk bername xwe dest pê ke. Ûra heysidî heta nesid merîne. Vîdyo jî cem min heye. Em karin paşê wekî tu montaja xwe bedew bikî. Gelê cemata me em nika podcastên rûştine. Ez dixwazim Emer can Em xwe re rehet xwe re xeber din. Pirs hene, gotin hene ez diqeme êzdikî rast giliyê xwe newekilînim. Na tu baş baş Erê lê weka baş xeber dî. Anagoriya zanabûna xwe. Tu gelekî baş xeber Ez ermenî xweş xeber didim ez bêjim heta tu bizanî. Lê kilamê te yê tu ermenî dibêjî ez te re bêjim belkî ew jî bûye sedem çima te qebûl kirine ermeniya aksenta te tune ermenî. Îja Ermenistan de ke şûm du mehe tev hunermendê fila îja dawet hebûn em diçûn bes xeber rû dengbêj hebûn te rast bêjim min cara pêşê wana didît. Ermeniya. Er yê Ermeniya. Îja yekî me ser min rat bû kilamê xwe digot dawet Ermeniya de îja min digot ez êzdî me. Yekî min digot êzdî me Ew de dîn hesa Mişin ça. Kete şokê de. Erê ça henekê xwe ziwana bikim ba. Erê. Min digot çi? Îja digot ka tu çend salê xwe de ji vira derketî? Îja min digot du du. Erê. Du salê xwe de ji Ermenistan derketime ma Ewropayê. Ez jî pênc. Erê îja digot tu ça tu du salê xwe de tu derketî wira lê dîsa ew aksenta te tu pakî mektevî jî tu neçî vira. Erê. Lê ez te rast bêjim ev Ermenî gelej Mayîsê hevalê xwe hîn bûme. Mayîs Karoyan. Mayîs Karoyan. Erê gele gele. Ez diçûme mala Mayîşê em mêvandarê jî diman heftiya va du heftiya va sê heftiya va Mayîs dihat. Ya timê filekî min re xeber dida. Wekî zimanê te veve. Û ez te re bêjime te ew zimana gele hez dikim ez. Eva di roja arayî ku Hamîk Tamiyan cem min mêvan in, vira cem e mizginîkî biçûk çêbû. Bûrê min re kurek hate dinê û em gelek kêfxweş bûn. Ev camêra jî daxwaziya me neşkên an rast e hevalên me ne lê çiqas jî heval û hogir bin dîsa weadê wan jî kêm e. Şayî, dawet û pirs û derecê baş pêşiya wan hene. Hatin bûne mêvanê me. Îja arayîk stranek wira got, ew strana bi zimanê ermenî. Erê. Strana got, Pere min got min got yek me re bişine zekî pê airpod gudar dikim. Me re şam min gudar kir. Min got eva kengî çêkiriye eva te kîjan studyoyê çêkiriye. Min navê studyê mezin da. Erê rast e. Got la rind gudar ke baş çêkirine mix mastering ya na. Min gudar kir ku min got peyvê mix mastering e mix mastering tune. Gelek xweş hatiye çêkirinê. Ji xilasê derket wekî arayî bi xwe çêkiriye mix masteringa wî. Bo navra jî mamoste te gelekî cî xwe cî xwe mezin heye. Gele razî me Emed can. Tu bixwazî yanê tu karî tu bi xwe çêdikî jî karî xwe çêdikî jî. Erê çêdikim jî. Lê belkî yan wade te namîne ez bawer im ev daweta ne hinek Erê wade tune. Gele hevalên baş, gele hogirên baş, dengbêjê baş, stranbêjê baş min re têlê dixin divê em aranca dixwazin. Lê bihar bike wadê min têra min nake. Çimkî tu ez xwe xwekî stranekî xwe çêdikim bihar bike. Enerjiya dixwe wade dixwe rast e. Heftê diçin mehe diçin. Rast e. Erê lê ez car carana wade divînim ji bo te tiştekî çêdikim ji bo hamîk ez çêdikim. Rast e. Erê. Gelek hevalên baş hebûne min re gotine Studya xwe em bêjin mezin bike, aranca bike, ew tişta dest te tê lê mixabin wade wade Lê te tiştek baş kiriye Arayîk zanî çima tu ay wadê xwe ya rind e ser xwe xerc kî ji ber ku stranbêjtiya te milet qebûl kiriye. Lê min berê sa nedikir do Emer can. Te berê sa nedikir rast e. Min berê xwe re wadê xwe diçûm xwe re energî xwe min ser. Erê hunermend dinê xerc dikir. Min xerc dikir. Min çimkî min patensiyal didît. Min digot hevalê min in, min digot birê min in, bes e xeberê. Bira pêş de herin, pêş de çûna wan a, pêş de çûna min e jî. Lê min dît yekî ew tişta tune. Bes e xeberê yek kesekî pirs dikir lê eva kê çêkiriye? Navê yek kesî din digotin, navê min nedigotin. Belkî wana te çak konkurent dîtiye yan gotiye hûn hemberî me rave. Me re me re bala min dikişîne mesela yani manî çi de ye. Yani dema te dest pê kir tê bîra te da. Min got arayek lêxe min got nesekinî lêxe rast e te kilama bawer neke ji te xwest. Min got han te re birê min min te re aranja wê orîjînal şand mirî jî ew kir. Ya bawer neke jî te ew kistrana te Moskva Parîs jî hebû te çiqa proyektê te yê tîva deqila nozê hebûn tîva 85 hebûn. Wisa jî me navê Torin jî da garin Torin Biryan kilama min e ya Xedirneyê min re bû alîkar. Ez silavê baş Torin re dişînim. Rastî Torin bû mêvanê te hatibû Almanyayê. Erê Torinê birê me hatibû mêvanê min. Pênc mehe cem min ma. Me wadekî baş me tevev derbas kir. Erê ziyaret rojekî baş ez em 24 saet em kêlake hev bûn ez qelê têr nedibûm. Torin can если ты смотришь я поскучал тебе. Соскучился по тебе. Erê. Erê. Ну мой русский чуть-чуть да па понимаешь ты меня. Erê. Bêje torin wekî min bîra te kiriye torin. Ew bo temaşevan wekî rûsî nizane. Erê. Û ez te re bêjim Emer can ez tev her kesî stûdyo de xeftî me lê weka zanabûna torin biroyan min cem keskî neytiye birê min. Nava hunermendê me de. Nava hunermendê me de birê min. Min cem yekî neytiye. Dixwazî aliyê studyo de, dixwazî aliyê orgê de. Bi xwe jî ew ji berê orgvan bû da? Erê. Ew ji berê orgvan bû. Çend sal orgvan e û ez te re bêjim lê dixe jî. Bîr nekî lê jî. Kêm lê naxe. Erê kêm lê naxe. Gele bîna me derket. Me şayî hev re derbas kir. Erê ça lazim bû. Nika ez çiqas zanim hatina wê vira biçekî bûye hinek bûye zehmet yan Erê hatina torun nika zehmet e. Zanim gelek dawetê we hebûn tevayî û mixabin hate proyektê hate guhastinê. Gele şayê me hev re hebûn, gele proyektê me jî hev re hebûn. Problem hinekî kaxeza de ye. Erê. Erê. Lê ez bar dikim wê salekî dinê Çi ez zanim gel ew tiştan ger ew tiştana bên. Trump û Putin hev re rûniştine ez barim wê baş ve. Erê gere gere baş ve. Pey min re jî torina jî gele tiştê ne baş xeber dane Emer can. Erê. Çi em bêjin? Em bêjin çûyîna wî wekî çû û paş de nehat. Erê. Dişmiş bûn me hev re şer kiriye, me hev re em bêjin konflîkt çêbûye, ew çêbûye. Îja her ro ham torna têlê dixistin milet e, heval in têlê dixin pirs dikin, şayî ye, aro can lê çima torn nayê yan torn can aro çima nayê. Erê îja kîjan ku rastiyê zanbûn Rastî girît kirin. Erê nika dinya saatiye şer diçe û Ursetê jî zehmet bûye. Hatina ji welatê Ursetê Ewropayê gelek zehmet e. Rastî bêje. Erê nika gelek çetin bûye. Lawikê me jî gele vîzê xwe de merim bûne. Problem nemîne berê ye. Gelekî çetin bûye. Bira kesek payê xwe nede. Eva dû şeş meh ye bavê min dixwaze bê vira. Ez xwe bavê xwe re dişînim. Xwedê siheta baş bide. Dixwaze bê cem mêvandarî nikare. Erê. Vîze gelek zehmet bûye. Erê. Îja Esa xeverdan çû û diçe jî, zanî ya lapî gele çetin çi ye Emer, wekî rastiyê zanin, rastî gilî nakin, ew rastî digirin 360 gradûz digozin, pê anagoriya zanabûna xwe Çima? Gilî dikin. Sedem çi de? Ew. Tu rastiyê zanî, rast e. Nika yek te pirs bike, ez ne kêleka te vim, kêleka te nîvim, tê rastiyê bêjî. Lê ew bendane rastiyê xever nadin. Nava emrê te de çiqas hevalê te yê rastî hene xêncî min? Ez deqê ricê xwe bikim. Hamîk, yekî jî torun birê min. Dîsa? Tene ne. Nava şaya da em geh hevalê hev in. Şayî çaxa xilas dibe, her kes pirsa xwe, dereca xwe. Lê hevalê min kîjan ez rastîkanê 24 saet hewan têla da me, çi pirs bive, çi derece bive, aliyê sazbendî bive, prîvat bive, Hamîk Tamoyan, sa jî Torun Biroyan. Yanî çi pirsê aliyê hunerî de ve û tiştê şexsî, prîvat ve jî? Têlê me timê hev re ye. Yan ez vira vim, yan ez Ermenistanê vim, yan ez Rûsyayê vim, yan ewna vira vin. Em tenê kontakta me ser têlê heye. Tu gihîştî vê emrî, tu niga min ji dilê te de cî heye wekî tu bikarî ser xwe re hevalên nû çêkî ya na? Na Emer can. Na. Çimkî hevalên teze çêkî te re nêr lazim in, te re enerjiye lazim in. Dilê te dêşe bo yekî wekî hevalê te sa kêm bin nava nerê de ya na? Na. Yanî têra te dike? Yan ça? Min ê bixwesta te ça go mîna berê biya lê ez tenê nikarim tiştekî bikim. Lê tu dîsa wek berê mêvanek heve ser sera ser çava alîkarîk bes xeberê nika bêjin arayîk Bes xeberê orga min de ev denga tune, ez im cem te heye. Erê. Min re gelekî lazim e. Dikarî birê xwe re bi vê alîkar min re bişînî. Te Rastî bêje. Te tiştekî sa gote min. Erê Emer. Bûne jî. Hetanî du heftê pêş de jî bûye. Ew bendê kîjan ku ez hez nakim, em bêjin min hez nekiriye, çimkî pey min re tiştê ne baş xeber daye, min re têlê xistiye, lê min dîsa alîkar bûme jê re. Wekî merî alîkar hev re dixwaze, merî gere kêlaka hev bisene. Yek ji wan tu yî. Çimkî ez îstoriya te gizanim. Tu sawa gişka jî sekinî bûyî, te sawa gişka jî te wek bira bûyî, wek heval bûyî. Lê wekî te re tişt lazim bûye, kesekî kêlaka te tune bûye. Lê bi destûra Xwedê. Destûrê Xwedê, rast e. Ez emrê xwe de ku jî bisenim, tev kê jî bivim, ez karim bêjim wekî Emer birê min e, Emer hevalê min e. Dinyayê tiştê lapê xweş ew e, wekî hevalekî te ye dikare hazir be her asta jiyana te dizanî. Wekî haş her derecê jiyana te heye. Em bêjin hûn hevdûyî desa baş nas dikin, wekî malbatî ji hev baş nas dikin, her pirs derecê hev hene. Heval hebûne Emer can wekî 24 saet kêlekan bûne, îro wekî îro sawa îro xeber dim ser sahnê disenin pê alîkariya min bûne. Stranbêj min tevî wana biratîkî herî mezin min kiriye. Milet e. Tiştna cem milet hevalekî pirs dike lê tu ça bûyî stranbêj tu ça bûyî dengbêj? Erê. Lê bavê min aliyê min kiriye. Lê ez xwe xwe bûme. Û Merî mêr e. Gilikî meriyekî hev re xeber dide, gere xwe de xwey ke. Gere ew tişta xwe de xwey kî tu. Tu çûyî Ermenistanê? Erê. Tu çûyî ber bi ziyaretê? Erê. Tu cara yekemîn çûyî da? Erê. Dikarî hinek behsa wê rojê bikî? Bona te ev ziyareta te ça çû dît? Emer. Dilê te çi diqewimî? Bar dikî. Min xwe nedîtiye. Ew roja sava min gele rojekî herî mezin bû. Û ez qe nizanim ez ça çûme ça jî hatime. Gundê Aknalîç. Erê. Ketme wira jî derketim jî bûme merîkî dinê. Tiştekî tê de hebû ça divêjin. Nûr. Erê, tiştekî nûr. Û bar bike nika weke ez Ermenistanê me heftiyê du derbe ez gerê eseyê herim bêm. Ez xwe xwedî zanim. Radivim, nanê xwe dixwim. Taksî. Têlê Yandexê Yandexê ew dikim dê rê zanim. Heftê du derbe eseyê ger herim bêm. Tiştekî gelekî bedew û tiştekî gelekî hêja Apê Mîrza Rehmetî çêkir bona me Bira Reme Apê Mîrza ve wekî ça divê sava miletê me. Tiştekî pîroz çêkir. Gelekî pîroz çêkir. Gelekî pîroz. Rastî jî pîroz e. Rast e pê vîdeoyê me didît. Ez wê dibêjim da bona pirs kim bo gelê bedebûnê çi cure ye te te çi Ez nikarim te re texmîn kir. Te re ez te re ha bêjim Emer çimkî wê rojê ke şûm şabûnekî herî mezin bin de bû. Qey bêj merî here parçek ji welatê xwe. Erê. Reme miriyê wa xweyê wê dewletê ve jî wekî Amîn. ew cî. Sava miletê me. Sava miletê me ew cî dane û wisa ji rema Xwedê Apê Mîrze ve camêrî rast mala Xwedê min min gelek Xwedê xwe tevî camêrî jî dît derbas kir. Camêrekî mêrekî corekî dinê bû te re bêjim. Mêrekî corekî dinê bû û reme lê ve. Bira rema Apê Mîrze ve. Amîn Emer can. Aro wekî ew mecal destê te de hebîya tu biçûyê dîsa te xwe dehe salî bidîta zarokî de te yê xwe re çi bigota? Tenê rêya xwe rast here, ji rêya xwe dernekeve. Beriya ma. Arayik Rostomyan bû mêvanê min. Hêvî dikim ku hûn şirovê xwe jî bihêlin da ku em bizanibin nêrînê we, fikrê we û hêvî dikim we tevî me wadekî xweş derbas kir. Heta carekî din ê. Arocan Malî ava birê min ez bêqedrê te nevim tu ser çavê min ser serê.